Baş e çawa. Heval Faruk bes min got tamam wê ne dest pê bikin tamam. Tamam. Heval Faruk tamam. Baş e. Dem baş temaşevanên hêja ji navenda Kurdî ya lêkolînan em we carek di silav dikin bernamek neh em hev re ne. Bername wê li ser malpera navendê ya YouTubeê û ya tevna civakî be. Em ê di vê vê bernama xwe de em ê behsa êrîşên dewleta Tirkiyên dawî li ê hîn berdewam li ser heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê êrîşên bi belafirên şer bi belafirên dronan yên bê merov dijwarî binsaziya herêmê hedef tê girtin. Êrîşnî dijwarin wê wek yên 5 heya nehê meha deha got bi encama bêbextiyek ji aliyê dewleta Tirk tawanbariyek vala û pûç li dijî rêveberiyê hat destpêkirin. Ew êrîş niha jî berdewam dikin. Heman hedef dîsa mîna berê binsaziya herêmê yê nexweşxane ne, çapxane ne, elektrîk e, av e, heme ev binsaziyê armanc jî wek diyar e, wek heme kes dizanin têkbirina vê tecrübeyê ye û derbiderkirina niştecihên wê ji Kurd û Ereb û Siriyana ye. Ji bo ku em vê mijarê nîqaş bikin bi me re du mêvan hene, Birêz Hesen Koçer cîgerê Hevserokatiya Meclisa Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û hevalê me yê rojnamevan Hemed Direwş. Hûn hemû bi xêr hatine. Nav xêrê de bî. Nav xêrê de bî. Birêz Hesen Koçer em dixwazin cem we dest pê bikin. Yanî ev êrîş bi vê dijwariyê carek din hîn jî berdewam e. Hûn çawa dixwînin sedemê wê çi ne û encamê wê çi ne û helwesta rêveberiyê li hemberî wê wê çi be? Destpêkê silav û rêz ji bo mêvanên we û ji bo we. Niha ev êrîşa vê dawiyê çêbû ne êrîşekî nuh e. Her dem êrîşê dewleta Tirkî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yanî ne êrîşekî nuh e. Ev êrîş dewam in cana cana yê wê bilind dibin, astê wê bilind dibin, cana jî kêm dibin. Yanî hedefê va êrîşa gelek hedefê xwe hene. Gerek merov li ser hedefê wê baş şîrove bike. Hedefek jî eqliyeta dewleta Tirkî ji bo qirkirina Kurda, zihniyeta wê ji bo ku Kurda tasfiye bike, eqliyeta 80 salî ye. Ew eqliyete Kurdek li kû dirê bibînin tasfiye bike. Tunekirina Kurda wekî serkeftinê mezin ji bo xwe hesab dike. Bi eqliyetekî vî rengî hereket dike û esasen li ser wê eqliyetê siyasetê xwe çêdike, stratejiyê xwe çêdike, diplomasiyê dike, siyasetê dike, şer dike. Li ser wê eqliyeta mantalîta ku eqliyeta dewleta Tirkî wek zihniyet, qirkirina Kurda wek serkeftina xwe dibîne, serkeftina Kurda wek tunebîna xwe dibîne. Li ser wî esasî vê eqliyetê hereket dike, gorî wê diplomasî li gel her kesî dike, gorî wê siyasetê gel her kesî dike, gorî wê eskeriyetê dike. Kurdek li kû derê berê jî eqliyeta dewleta Tirkî gelek berpirsyarê wek gobû hege Kurd Li Merîxê jî konekî vegire min wê konî xirab kir. Merîxa ne erd tenê. Ewqas eqliyetekî. Unsurî tas yanî çawa netewperest li ser esasê tunebîna Kurda polîtîkaya xwe, siyasetê xwe çêkirin. Ev yek sebeb. Ev sebebek. Sebebê duyemîn dewleta Tirkî projeyên ku dixwazin mantiqê de pêş bixin li ser civakên dîtir, li ser gelê dîtir jî bikaribe bandora xwe bide çêkirin. Taybet yê Exwan el Muslimîn hava bide girêdan, di nêv Ereba de jî xwe bandor bike, nêv civaka Ereb de jî xwe bandor bike. Tesrîhatê wî yê vê dawiyê ji bo Hemasê ne ji bo qadiya Filistînê bû. Yani em vê gelekê baş fehm bikin. Yani ev tesrîhatê wî yê vê dawiyê ji bo Hemasê, Hemas hereketekî cîhadî ye û hereketekî berxwedanvan e. Ne ji bo ku qadiya Filistînî biparêze vê gotinê dibêjin. Na, ji bo du ser sebeba, du sebeba ew kir. Yani yek, ji bo ku bikare bi exwancî hemiya bi xwe ve bide girêdan berpirsyariya mezhebê Sinna yê radîkal bike, bikare mudaxela dewletên erebî bike. Birêka exwana ne tenê yanî dewletekî tenê dewletê erebî giştî bikaribe mudaxele bike ew tesrîhe da ya dîtir jî hûn zanin întîxabatê belediyê nêzîk in dixwaze ew qismê misilmanê radîkal hemû sewtê xwe bidenê qezenc bike ema tu bînin rastî jî elaqatê xwe yê resmî yê fermî ji Îsraîl qut nekir ev jî rastiyek. Yanî elaqatê tîcarî hîn dewam in, elaqatên aborî hîn dewam in û elaqatên siyasî hîn dewam in. Feqet ev tesrîhe tesrîhekî dîplomasî bû ji bo ku ew misilmanê radîkal heme heme bi Erdogan ve bê girêdan, hikûmeta AKP ve bê girêdan, bikaribe projeyê xwe di Rojhilata Navîn de pêk bîne. Esasen hedef ev e. Na ev ya sisiye jî Eger meriv sebebê va êrîşa şîrove bike, proja demokratîk ya ku di mantîqê de pêş pêş dikeve xeterîkî pir cidî li ser desthilatdariya Erdogan dide çêkirin. Ji ber ku eqliyeta netewperestiyê, dînperestiyê di sîstemê demokratîk de nîne. Proja demokratîk gava di mantîqê de pêş dikeve xeterîkî cidî ji bo xwe hesab bikin, desthilatdar hemû jê ditirsin. Ne tenê Erdogan. Yanî dewletên mantîqê hemû ji vê projeyê ditirsin. Proja demokratîkbûna ku îro di Bakur û Rojhilatê Sûrî de pêş bikeve bibe ronayîkî û di va dewleta de jî belav bibe, di Rojhilata Navîn de belav bibe xeteriyê ji bo. Eger belav bibe xeterîkî cidî wê li ser we çêbibe. Ji bo vê yekê tim û dayî min diplomasiyê de hevbeş in êrîşa li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî. Eger çiqas tenaqudatê we hebin jî, eger çiqasê li hember hev in jî, li hember hev in jî, feqet êrîşa li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî hevbeş e. Dîqet bikin, mesela êrîşê îro çêbûn, ve du roje çêbûyî. Ez ê behsa êrîşê berê nekim, ez zata êrîşê berê pir çêbûn. Mesela mewqifê yek dewletên mantîqî çênebûn li hember vê êrîşê. Ruxmê ku dijmintiya we heye. Mesela mane siyadeta Sûrî hedef digirin. Sûrî bila mewqifê xwe nedan nîşan. Demekî hevbeş in wê nuqtê. Yanî naxwazin ev proje pêş bikeve, naxwazin proja demokratîk pêş bikeve, naxwazin sîstemek demokratîk di vê mentiqê de pêş bikeve xeterîkî cidî li ser desthilatdariya we bide çêkirin. Ji bo vê yekê mutefiq in ser vê nuqtê. Ema tenaqudatê we yê berjewendiya hene. Mesela berjewendiyê Meselen Îran, Tirkiye, berjewendiyên Emerîka, Tirkiye, berjewendiyê Rûsya û Tirkiye li ser berjewendiya cana li hevdu nakin, ema li ser hin tiştan hevbeş in yani. Ji ber ku eynî zihniyet e, zihniyeta desthilatdarî, dewlet, netewperestî, dînperestî li ser wê xwe dide jiyankirin. Na ev sîstemê di mentiqê de xwe li ser çi dide jiyankirin? Du tişt in. Yek netewperestî, yek dînperestî. Naxwe ev rabin. Ev sî ev ev dewletê dewletê vî rengî hemî li eflasê bû. Ha li ser vê xwe diden jiyankirin. Xwe li ser netewperestî û dînperestî xwe diden jiyankirin. Ê proja me ya demokratîk ne netewperestî tê de heye, ne dînperestî tê de heye. Ji bo wê kî xeterî li ser xwe dibîne. Yanî zemînê wê radibe, erdiya wan radibe ji bo. Ji bo vê yekê naxwaze civaka ereb tevlî me bibe, naxwaze. Ana ev ev rewşê Dêrezorê derketî Vê rastî dide eşkere kirin. Yani rewşê Dêrezorê ji bo ku şerê di orta Ereba û Kurda de derxin, elama we pir xweş şixulî. Yani bi hezaran mewqat şixulî. Ji Tirkiyê, ji nîzamê, ji dewletên dîtir. Dixwastin tim û dayîm Kurd û Ereb, Kurd û Ereb tim û dayîm bêxin dijminê hevdu, li ser siyasetê bikin, hem Kurd zeîf bikevin, hem Ereb zeîf bikevin û va hakimiyeta xwe bidin çêkirin. Rewşê Dêrezorê jî bi vê rastiyê ve girêdayî bû. Yani eger em rewşê Dêrezorê şîrove bikin û êrîşê vê dawiyê çêdibin, hedef jî yek jî ev e. Yani hedefê esasî yek jî ev e. Yani min got ev sebebên heme tu komî ser hevdu bike, tu komî ser hevdu bike, heme dibe wekî zihniyetekî netewperest, dînperest û êdî li ser li ser civaka de tên. Yani êrîşê vê dawî cenek vê rastiyê ve girêdaye. Yani ew êrîşê berê jî çêbûyîn eynî tişte. Hedef tehcîrkirina milet e, miletê vê dirê bihecirînin. Birçî bihêlin, bê ihtiyacê jiyanê bihêlin. Yani di sebeb yani dibêje em dibêjin em êrîşê li ser terorê dikin. Terora çi halê? Ma matbaa teror e. Yani mayan jî cihê mazotê teror. Belê. Yani ev tu rastiya tu heqîqetê de tune. Yani eger tu bînin rastiyê heqîqetekî di vê êrîşê de nîne çi gerekçe çi hicetê êrîş kiriye. Na çi hicete ye êrîş kiriye? Êrîşê ser matbaayê dike, êrîşê ser xestexanê dike, êrîşê li ser cihê mazotê dike, êrîşê cihê ser genim dike, êrîşê cihê ser pambo dike, cihê zeytûna dike. Ev e çi eleqa xwe bi te be? Eleqa xwe tenê bi tiştekî heye. Eqliyeta dewleta Tirkî îbadekirina Kurdan e. Gerek Kurd vê hemiyê fehm bike. Kurdê vê fehm neke tiştekî siyasetê fehm nake. Ji polotîka fehm nake. Heta niha mewqifê Kurda bîle derneketiye li hember va êrîşê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî. Gelek jê mewqifê xwe zelal nedane diyarkirin esasen. Kêfa wa tê. Yani mewqif nedane diyarkirin. Yani êrîşê ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî tê kirin di serî de ez dibêjim. Qirkirina Kurdan e. Gere bê fehmkirin. Kurd gereke ji cihê xwe derkevin, bihecirin. Efrîn çawa tehcîr û texîra demografî çêkirin û di Sirê Kanî û Girê Spî çawa Kurd hemû jê derxistin. Niha sirê sedê 20 Kurd lê nemane. Û îro jî êrîşê li ser Qamişlo, li ser Amîdê, li ser Dirbêsiyê, li ser Dêrikê dike, dixwaze Kurdan ji wir derxin. Hedef ew e. Yanî em hedef fehm bikin. Belê. Em şaş nekin siyasetê. Em cara em cara dibêjin se heger filan tişt nebiya êrîş nedikir. Na wela he, çi hebiya jê wê êrîş bikiriya? Naxwazin Kurd sîstemekî ava bikin kêleka wan. Naxwazin. Û eqliyeta we heta ev eqliyeta dewleta Tirkiyê hebe êrîş ne ser Bakur û Rojhilatê Sûrî kêm dibe û ne qirkirina Kurda di Bakurê Kurdistanê de zeîf dibe. Ya ma dev dev ji vê tiştê hemiyê berde. Ma ne îro bîranîna Parîsê bû. Ya çûn Fransa li insana şehîd bê. Aqliyeta we ev e. Yanî kesê ku vê fehm neke heye. Kesê ku vê siyasetê dewleta Tirkî fehm bike, fehm neke heye. Yanî Parîsê, yani Parîs çi qas dûr û Tirkiyê? Diçin insana li wê derê şehîd dixin. İnsanê şoreşger şehîd dixin. Yê ku ji bo Kurda tekoşînê dike şehîd dixin. Yanî li kû derê? Mele Fînlanda û Swêd. Ji bo ku tevlî NATO bibin, şertê ewil tê çawa Kurda qedexe bikin. Hani heme wê li ser biye, heme siyaseta wê li ser biye. Wê va siyasetê xwe jî dewam bike. Heta aqliyeta dewleta Tirkî. Ez behsa partiya nakim. Meyzeke. Partiya AKP wesîle ye. Partî gidinê jî bîne eynî aqliyet. Berê jî partî hebûn aqliyet eynî. Ji ber ku aqliyeta mantalîta dewleta Tirkî li ser tunebîna Kurda hatiye çêkirin. Cumhuriyeta Tirkî. Ve ev wê heme partiyê bê nikare vê biguhorin. Encex dewlet demokratîk bibe. Wê heme partiyê bê nikare vê biguhorin. Rastî ew. Belê. Belê birêz Hesen hin pirs hene em ê di di pirsa duyemîn ku em ji we bikin em ê em ê wan pirsa raxînin li ber we lê em herin cem hevalê xwe Mihemed Rewş Hevalê me rojnamevan Mihemed Rewş carek dî tu bi xêr hatî. Min min dixwest ez ew li herêmên parastî medyayê hêzên HPG li dijî dagirkeran. Operasyon pêk anîn. Encama wan operasyona hat diyarkirin, dîmen jî ji xwe belav bû. Ez dixwazim ji me re bêje li wir çi bû ku dewleta Tirk bi vî şêweyî hêrs bû yanî har bû û hin nîqaş jî li nava Tirkiyê tên kirin, reaksiyon jî hene li hemberî hikûmetê û artêşê. Em dixwazin wilo dîmenekî hem li Başûrê Kurdistanê, Herêmên Parastina Medyayê û hem jî li hundirê Tirkiyê tê ji me re rakîne. Ya mesela niha evet, niha gava din heval Hesen jî got, yanê dewleta Tirk hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan dibîne. Esas dema hatiye avakirin li ser tunekirina gelan hatiye avakirin. Yan çi kiriye işte berê Ermenî qir kirin, dawiya Ermeniyan anîn. Îro işte Suryanî qir kirin. Di salên 52 ew Rûmên Yunan ew hebûn sermayeya Tirkiyê em bêjin piranî destê wan de bûn. Ew di salên 50 de ew jî qir kirin. Ha tenê mabûn Kurd ji bo Kurdan jî tune bikin û vê sedsaliya xwe bi tunekirina Kurdan tacîdar bikin. Yani ew netew dewleta Tirk a tenê ser Tirkîtiyê, ser Tirkîtiya Sunnî ava kirin bû. Niha ev armanca wê ew bû, niha ev hedefa wê têk çû. Yani Kurdan ev têk bir, ji bo vê yekê jî li hemberî Kurdan pir bihêrs e. Yani rêxistinbûna Kurdan, pêşketina Kurdan, destketiyên Kurdan ji bo wê bûye kulekî mezin. Niha işte em dibêjin ew çend roj ji doh vir ve mesela em dibînin îro piranî mesela hin alî êrîşên li hemberî Rojava wek ku encama êrîşên ji ber çalakiyên gerîlayan, ji ber operasyonên gerîlayan. Yani helbet bandora wê heye lê ew çalakî nebin jî dewleta Tirk wê êrîş bikira. Îşaretên vê beriya sê rojan esas me dîtin çi bûn? Yani beriya ev çalakiyên Xakurkê, Metîna û Zapê pêk bên Erdogan îşaretê wê dan. Dema ku ji Macaristanê Hungary vedigeriyan li wir di vekirî got ku ez bi Biden re axivîme Biden ji min re gotiye ku hûn yê çêya Swêdê, endamtiya NATO ya Swêdê erê bikin, ji meclîsê derbas bikin, ez ê jî ji bo hûn karibin îşte balafirên F-16 û kîtên nûkirina balafirên şer, ez ê jî hewl bidim ji kongreyê derbas bikim. Niha rojek piştî ku Erdogan vegeriya Tirkiyê, yanî rojek piştî vê axaftina wê ji êvarê ji nişka ve ew dosyaya protokola beşdariya Swêdê ya NATOyê cemidandibû ji nişka ve şandin Komîsyona Wezareta Karên Derve. Ew sibe wê Komîsyona Têkiliyên Wezareta Karên Derve vê çê binirxîne, vê beşdariya NATO ya ji bo Swêdê ya ji bo NATOyê wê sibe binirxîne. Yani îhtimala mezin niha em dinêrin ku işte hem yên AKP hem ew partiya nijadperest a Tirk MHP hem jî Î Partî îşaret hene ku wana li hev kirine wê sibe ji wezareta ji Komîsyona Karên Derve derbas bikin bişînin civata giştî, civata giştî jî wê erê bike. Îhtimala mezin Ya di nava van rojê. Ha ew êrîşên li hemberî Rojava jî em wisa dibînin ku encama van e. Encama ji wan çê girtiye yani ji wan erêkirin girtine. Ji kê girtine? Em ê hem ji Amerîka girtine, ji hêzên navnetewî erêkirin girtine, hem serê salê ye cejna Noelê ye, hem jî em bêjin işte bi wê wesileya beşdariya Swêdê dixwazin ku em bêjin êrîşê Rojava bikin. Niha eger em bên ser çalakiyên Xakurk, Metîna û yê Zapê, niha esas van demê dawiyê de bi rastî jî dewleta Tirk di nava zehmetiyê mezin de ye. Yani çima çima di nava zehmetiyê mezin de ye? Niha hedefa wê ew bû ku beriya hilbijartinên herêmî 31 Adara 2024 an wê hilbijartinên herêmî, hilbijartinên şaredariyan pêk werin. Yani armanca wê ew bû ku per û baskê Tevgera Azadiya Kurd em ê işte niha işte dep partiya dep dep partiye per û baskê wana bişkînin wisa karibin biçin hilbijartina 31 Adara 2024 an. Niha ev plan têk diçe. Niha beriya niha dem Partî kongre pêkanî bi deh hezaran kes tevlî bûn. Tevî ku dawet jî nekirin gotin bila kêm be ji ber ku salona mezin nedan ji bo wê saloneka biçûk û tevî vê jî hem salon hem derveyê wê tijî bû. Mesela gotin em ê biçin Gemlîkê li hemberî tecrîdê ji bo azadiya Rêber Apo biçin Gemlîkê bi rastî jî yanê tu kesî bawer nekir hêviya tu kesî yên Tirkiyê ha tune bû ku sed Kurd karibin werin cem hev ji karibin ji Amedê derkevin. Baweriyeke bi vî rengî hebûn lê çi bûn ji Colemêrgê, ji Wanê, ji Bitlisê, Mûşê, Çewligê, Amedê ji hemî bajarên Kurdistanê bi rê ketin û bi em bêjin têkbirina wan barîqatan çûn xwe gihandin Gemlikê. Niha hê do li Amedê Kongreya Ciwanên Dem Partiyê hebûn bi rastî jî hêjayê dîtinê bû. Yanî mirov hinekî jî işte di van şert û mercên faşîzma AKP, MHP di faşîzma Tirk de li Amedê ew qas civandina ew qas kesan bi rastî jî tiştekî pir mezin e. Dewlet şoqe bû. Yanî ji do vir ve wezîrê edaletê bigirin heta yên din hemî di nava şoqê de dibêjin çawa dibe li Amedê ew qas ciwan dikarin werin cem hev tevî ku me girt hemî dever me veguherandina girtîgeha servekirî me hemî kolan veguherandina îşkencexaneyê lê tijî dibin ew qas kes tên cem hev hada dibêjin hada hatin cem hev çawa dikarin cesaretê bibînin li wê derê sînevîzyona Rêber Apo nîşan bidin. Ew gotinên ku me ciwan dest pê kir em ê ciwan biqedînin bi dengê Rêber Apo çawa dikarin gur bidin guhdarîkirin. Ew aliyekî. Aliyekî din jî mesela li Tirkiyê kevneşopiyeke bi vî rengî hebû. Tim çê adeta wisa dua dikirin ku digotin bila meha cotmeyê were ji cotmeyê heta adarê rihet rihet dibin. Çima rihet in? Ji ber ku şertên dijwarên zivistanê destûr nadidan gerîla karibe çalakiyan li dar bixe. Ji bo vê re yekê jî ji xwe re hinekî rihet bûn. Lê ew çend salên dawiyê de me nêrî ku gerîla ev yek ji holê rakir. Yanê xwe li gorî şertên zivistanê jî rêxistin kir û di nav di şertên dijwarên zivistanê de jî çalakiyan pêk tîne. Mesela 22 mehê de 23 mehê de hem li Xakûkê, Dûre Metîna û sê deverên Zapê çalakiyên mezin hatin lidarxistin. Yanê di nava du rojan de 87 eskerên Tirk hatin kuştin, di nava wana de yek bînbaşî jî bînbaşî jî heye. Niha ev Di nava van şert û mercên zivistanê de ku ne li bendê bûn em bêjin tiştekî wisa pêk were, li dijî dewleta Tirk darbeyeke pir mezin bû. Yani li Tirkiyê bû sedema şoqê. Yani got û gotin çawa dibe ku we gotibû işte me ji xwe beriya wê sê rojan wezîrê karê hundir gotibû ku işte me 2000 nizam çend PK'yî me bê tesîr kirine vaya ber qedandinê ye. Digotin ya beriya du rojan wezîrê karê hundir tiştekî wisa dibêje lê piştî wî çend rojan çalakî tên lidarxistin û a herî zora wan diçe jî çi ye li hemberî baregehê çalakî pêk hatine yani ne li hemberî cihê nobetê û falan dîrek rast re rast li hemberî baregehê çalakî hatiye lidarxistin ev wana şok kir û şoka li ser hev em bêjin şoqên li ser hev jî dîmenê wan hatine kişandin. Yani di van dîmenan de tu dibînî ku bi rastî jî tu bêjî qey ku çên fîlm sahneyên fîlmê ne. Lê ne fîl sahneyê fîlmê ne di nava berfê de di nava van şertên dijwar de gerîla çalakiyan pêk tîne diçe li wê derê bi dehan eskeran dikuje, çeperê wana tune dike. Niha vir li Tirkiyê bû sedema şoqeke mezin. Hem ew dîmenên ku derketin holê hem jî ew qas wendahiyên zêde dan bû sedema şoqa mezin. Niha şoqeke din a ne tenê şoq, şokeke siyasî jî hebû. Çi bû mesela cara yekemîn e li Tirkiyê em bêjin partiya CHP, partiya CHP partiya dewletê ye yani. Yani ew çalakiyên Zap, Metîna û Xakurkê esas ji aliyekî xwe de ew pergala dewletê hejan. Çi bû cara yekemîn cara yekemîn dema işte wisa çalakiyên bi vî rengî di meclîs tim bûye kevneşopiyekî hema tên hemî partî tên cem hev darazaneke şermezarkirinê amade dikin. Mesela li vir cara yekemîn e me dît ku. CHP ku xwe wekî xwediyê dewletê dibîne ew danezan îmza nekir. Ew tiştekî yekemî bû. Ev çi anî bîra me? Ev 2000 û ew darbeya ku 2008 li dewleta Tirk dabû li Zapê, wê çaxê jî dîsa serokê vê CHP'ê Deniz Baykal rabûbû cara yekemîn artêş rexne kiribû û bi rexnekirina wê wê çaxê ew artêş fermandariya Konseya Fermandariya Artêşê hemî belav bû temamî artêş ket destê Erdogan. Niha em dibînin ku carê duyemîn e ev dibe cara duyemîn e ku ew partiya dewletê li hemberî artêşê rexneyan dike. Li hemberî dewletê rexneyan dike. Niha ev li vê derê şoqeke mezin heye. Niha dixwaze ku yanê bi vê şoqê ser wekî serkeftineke xeyalî te bêje vaye min Rojava êrişê Rojava kir, işte min Rojava peyşan kir, min wê derê wisa kir, wisa kir. Esas li vê derê dixwaze ew şoqa ku ew wek ertêş wek ertêş ew bandora ertêşê dixwaze wê ji holê rake bi vê armancê bêje ku ev sedema şevan çend rojan êriş pêk anî tiştek bêje kerem. Belê heval Hemed em em ê vegerin cem te ez dixwazim dîsa herim cem birêz Hesen Koçer. Birêz Hesen Koçer niha hin temaşevanên me jî pirs kirine dibêje îhtîmal heyî ku êrîşek bejahî çêbibe yanî piştî van êrîşên hewayî dewleta Tirk bejahî derbas bibe îhtîmalek vî şêweyê heyî. Na em ji dûr naxin. Yani eger îtîfaqê we yê navnetewî esasen eger yê bejahî nakin sebebê wê tiştek e. Îtîfaqê wa li hevdûna. Niha niha êrîş kiribû. Ê dewleta Tirkî jî re hazir e ku êrîş bike. Ber ku tecî destê wê exwan in û ev îslama radîkal in. Wê wekî wekî ew ê dinê bidin pêşiya xwe ye. Zêde zerarên dewletê jî nebin, li eskerê dewletê jî nebin. Çawa di Efrînê de ev fesale dan şixulandin, wê dîsa wan fesale bidin şixulandinê. Esasen ji bo wê yekê pesnê wa dida, digot hûn berxwedanvan in, hûn cîhatçî ne. Ji bo bikaribin ji bo xwe bişixulên. Yanî eger dewleta Tirkî êrîşê bejahî nake ne ku naxwazin. Mumkin e tewazinê dewletê navnetewî hinekî jê re jê re musaade nakin. Belkî ew jî bin. Feqet em jî dûr naxin yanî safqekî bi Amerîka re bike, safqekî bi Rûsya re bike. Bike ne ez xwe jî dûr naxim yani. Wek rêveberî wek rêveberî têkiliyên we mesela bi Amerîka re bi Yeketiya Ewropa re hene ku ew ji wer dibêjin li gorî dan û sendê me bi Tirkiye re bi hikûmeta li wir re wê êrîşek bejahî çênebe yanî tiştî wilo hene wek tatmînat dan. Gotine bes ez xwe wisa tespît dikim. Nabêjin jî. Yani safqê wa bi hevdû re hene yani. Esasen gotiye tê mezeke şert jê re danîne. Mumkin e şert jê re danîbin. Ez ji ber wê yekê dibêjim. Şert mumkin e jê re danîbin bibêjin. Êrîşê erdê neke feqet hewayê ji te re serbest. Yani ev ev şerte jî dane pêşê mumkin e. Yani ez û qet sirê sedê not vê dibêjim. Ne ku sirê sedê de. Sirê sedê not. Ku ji Tirkiyê re gotine hewayî ji te re serbest e. Tu li kû dirê bixe lêx feqet em mecalê nade te te erdê re bê. Yanî mumkin e wisa jê re gotibe. Amerîka jî wisa jê re gotibe û Rûsya jî wisa jê re gotibe. Tebî şerê şerê ku derbasbîna wa dixwazin va tenaqudatên va şerê navnetewî ji bo xwe bide şixulandin dewleta Tirkiyê Niha şerê Ukrayna û û Rûsya ji bo xwe baş şixul in. Yani geh xwe dida Ukrayna re digo Amerîka ez ê destekê bidem Ukrayna re feqet tu mecalê bide min ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî. Û geh Rûsya re dida stan digo tu heger heger tu tu mecalê bide min ez ê alîkariya te bikim Ukrayna de. Yani teyarê Museyer dan Ukrayna, milekî dî de elaqat bi Rûsya re. Yani dixwast li ser va her di hebla bilêze dewleta Tirk. Na şerê İsraîl û Xeza jî dixwaz bo xwe bide şixulandin. Esasen heger ev êrîşê vê dawiyê tu. Tu şîrove bike baş mero digihêje netîceyê. Ku dewleta Tirkî dixwaze vî şerî Xezayê Îsraîl ji ber ku kes naaxive. Sam yanî çawa bêdengîkî navnetewî pir mezin heye. Dixwaze ji bo xwe bide şixulandin. Yani çawa bide şixulandin? Ino Îsraîl ew jî kuştinê dike, ew jî qetilama dike, ew jî êrîşî li ser Xezayê dike, ew jî bajarê Xezayê xira kiriye. Ya jî karê xira bike bila kes li hember min neaxive. Yani ji xwe re hiceta bibî. Dewleta Tirkî navê dike zaten. Na yani çawa bêje sihafet ragihandin heme birê wê li Xeza û Îsraîl e na ji bo xwe şixulêne nakev gündemê. Nakeve nîqaşa elamê. Yani elam belkî qismekî elam dide pêş. Feqet dixwaze vê jî bide şixulandin. Dixwaze va tanaqudata yê ku şerê ku çêdibe di nav netewî de di mentiqê de çêdibe dixwaze tim û daîm vê bide pêş. Şerê Kurda bide pêş. Yani heta me min got Swêd û Fînlenda jî eynî tişt. Birêz Mihemed jî got. Meselê Swêd û Fînlenda jî eynî tişt got. Got heger tu yê Kurda qedexe bikê li vir de em ê bihêlin tu bikeve. Eger tu qedexe neke em nahêlin. Şerta jî li ser Amerîka, li ser Brîtanya, li ser Îsraîl ferq dike. Dibêje eger ew nehêlin vê bike ez nahêlim Swêd bikeve hundirê NATO. Yani tê şertê esasî Kurd in. Heme şer min got heme diplomasiya xwe, tanaqudatê dewleta jî bîle, elaqatê xwe yê ticarî bîle, elaqatê xwe yê siyasî, her tişt wê çawa Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Hereketa Azadî giştî Bakurê Kurdistanê dayî tasfiye bike, heme siyaseta xwe li ser vê dayî rûniştandin. Ez me baş vê fam bikin. Eger em vê zêhniyeta dewleta Tirkî baş fam nekin, em ê nikaribin tekoşînê li hember bikin. Yani gere em baş bizanibin ku qanûna navnetewî jî li ser berjewendiya hatine çêkirin yani. Yani kesê ku biaxivin nînin, kesê ku va êrîşa şermezar bike nînin. Mesela qanûna navnetewî de ez dibêjim derê aborî sûcê şer e. Ka kes naaxivin. Demekî kes îhtîrama qanûnê xwe bîle nake. Berde tu devije devije ewa dinê berde. Yani îhtîrama qanûnê xwe bîle nake. Li meşva xistin sûcê şer e. Mana Erdogan bi xwe digot. Bi xwe digot bi xwe dike. Derdiketibû ser televîzyonê digot İsraîl li cihê kehrebê dixin û qetil am e û milet bê ew maye. Siyasetekî wisa dida meşandin. Ema halbikî bi xwe bi xwe dike. Cihê meşfa dixe, cihê mesnaa dixe, cihê kehrebê dixe, cihê neftê dixe, jiyana însanan ji ortê radike, hemî jî sûcê şer e û kesê ku dengê xwe bike nînin. Îhtîrama qanûnê xwe yê ku danîne nake. Hêzên navnetewî jî wisa ye. Yani îhtîrama qanûnê xwe bide nake. Û şexê we ew çira ew qanûne danîne? Ji bo xapandinê we danîne, ji bo ku hûn riyê xwe yê, hûn cewherê xwe yê reş re ber alemê neke we danîne, yan jî gereke cidî hûn bigirin. Yani we qanûn danîne çira, ji bo çi? Wextî êrîş ser ser cihê aborî û serê ser cihên pêwîstiyê jiyanê çêdibe û kes ji we dengê xwe nake. Demek yanî qesda min çi ye? Îtîfaqekî navnetewî heye di vê noqtê de. Yanî qanûnê duwelî ji bo xizmetê berjewendiyê xwe dişixulênin yanî Tirkî jî vê Tirkî bêdengî bêdengiyek li hevkirî heye. Li hevkirî ye tabii. Ana ez ez bêjim. Yanî tehalif dibêje Em hatine di vê dirê şerê DAIŞ'ê bikin. Ê pekî yê deemê dide DAIŞ'ê tu şerî wî nake. Tu çawa DAIŞ'ê tasfiye bikî? Bavê DAIŞ'ê te te hiştiye cuda tu pê kur ketî. Ê bav her gav deemê dide. Ma her kes zane. Her kes zane Ebu Bekir el-Bexdadî li ku dirê hat kuştin. Berpirsiyarê ku piştî hat întîxabkirin ku dirê hat kuştin. Yê dîtir ku dirê hat kuştin. Hemle Idlibê hat kuştin bin denetima Tirkan hat kuştin. Ma vê yê nizan. Belê. Wê çaxê sual ev e. Yani gerek ev suale serê her kesî de diger. Yani yani gerek cewaba wê bibîn. Wê çaxê wê çaxê ez ê bibêjim ne dewleta Tirkî tinê damê dide DAIŞ. Ew jî endamekî NATO e. Çira hîn nabêje tu çira damê dide DAIŞ'ê? Çira tu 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 terora xudan dike li gel xwe? Tu çira êrîşî ser filan derê dike? Tu çira alemê tuhmet dike bi irhabê tu xwe irhabî? Tu xwe dewletekî irhabî. Kes vê gotinê nabêje. Kes vê siyaset, kes vê axaftinê jî jê re nake. Yanî derdikevin televîzyona dibêje em mane didin meyzeke gotina wan meyze dike. Em mane didin parastina emna qewmî ya Tirkiyê. Peki tu mane dide wê, tu şira mane nade kuştina bi hezarê milet? Yani demek li hevhatinek heye ye. Hevhatinekî navnetewî heye. Gere merovê rastî wisa bixwîne. Belê. Birêz Mezlûm Ebdî Serokê Hêzên Sûriya Demokratîk daxuyaniyek derxist derbarê wan êrîşa de diyar kir ku em li ser ew peymanên ku me bi koalîsyona navnetewî li dijî DAIŞ'ê re îmza kirine ew li hev kirin ew li hev ew li hevkirinên ku dan û sendê ku me bi wan re kiriye em pişta xwe din wan ku ku karibin rê li ber yanî êrîşek mezin li tefaqum al-awda û hudûs herb kebîra yanî ku êrîşek mezin ji aliyê dewleta Tirk were kirin. Yanî em dîse li vir dipirsin Helwesta koalîsyona navnetewî li dijî DAIŞ'ê ku bi xwe hêzek anî wê herêmê û li wê herêmê heyî û dibêje heremek girîng e û dibêje ji bo em ewlekariya xwe, welatê xwe, ewlekariya Ewropa û Amerîkayê biparêzin gerek hebûna me li vir berdewam bike û rast qesedê hevkara me yê û qesedê texsîr nekir û 11,000 şehîd dan û di ber xwe da û hege qesedê nebiya dê hêzên Iraqê û Sûriyeyê artêşê fermî nikarîbûna rol bilîstana. Yanî vana hena jî hemiya dibêjin. Baş û helwestê ê koalîsyonê em ne em nabêjin yani dewlet ê ana te behsa helwestê wan kir lê koalîsyon bi xwe nikare zextekê çê bike ku rê li ber van êrîşa bigire yan jî bi dawî bike ku nehêle wek birêz Mezlûm Ebdî dibêje êrîşek mezintir rû bide. Na ew dewlet yanî koalîsyon mewqifê wê pir zeyîf e. Ne pir xurt e. Cana taxive feqet axaftinê wê têr nake ji bo pêşiya êrîşa bisekin. Ana meselen lêxistina vê dawiyê ez wek melûmatek jî bidim we. Lêxistina vê dawiyê nêzîkî hefsa elaya xistiye. Yanî sê darbe nêzîkî hefsê xistine û DAIŞ tijî. Yanî em vê dibêjin ji bo teharifê eger êrîşek berfireh çêbû, gerek hûn baş bizanibin ku ê rewşa DAIŞ'ê vegere murabba el-ewwel. Yani hûn vê vê rastiyê bizanibin yani. Rewşa Sînaa de me dît yani. Zindana Sînaa de me vekirî dît çawa însanê sirê însana şerjê kirinê. Hevalê me yê ku şehîd ketine Sînaa de gelek ji we sirê we şerjê kirinê. Yani hîn hîn li ser xwe ne dibêje em ê xwe rêxistin bikin em întîqama xwe rakinê. Yani eger ev êrîş dewam bike, ev êrîş daha firehtir bibin, mesuliyeta DAIŞ'ê êdî dikeve stukra tehal. Nakeve stukra me. Ev e çend cara em her carê taxim. Her carê dewleta Tirkiyê êrîş dike em ji tehalê pê re dibêje DAIŞ zindî dibe. Wê DAIŞ'ê zindî bibe. û ew yani wê wê cihê hefsa jî bixe yani sibê dewleta Tirkî ne dûre ku cihê hefsê bixe û tim û dayîm em vê jî vê gotinê jî dibêjin em dibêjin heger dewleta Tirkî va êrîşa dewam bike yani îdî parastina xwe hefsa jî zehmet dibe. Mesela ana mesela gelek jî li ber hefsa ji Kobanê ne. Êma wextê êrîş ser Kobanê bike her ber hefsê nasekine her Kobanê. Gelek jê ji Qamişlo. Ana êrîş ser Qamişlo çêbûye, gelek jê wan dibêje bêje em ê biçin wê derê. Yani milet êdî qebûl nake ya. Yani eger ev dewam bike ev êrîş. Me vekirî gotî. Ev mesuliyet êdî ser pişta da, ser pişta tehalûf. Û ev mesuliyet êdî yani wekî hêzê Sûriye Demokratîk heta niha mesuliyetê xwe radike. Parastina vê hefsê ye, parastina wan e, ihtiyacê wan e, her tiştê wan hêzê Sûriye Demokratîk ser xwe rakiriye. Vê ser vê zehmetiyê de jî yek tê pişt li pişta hêzê me xencerê lê dixe û ew jî nat û dayê û li kêleka wî ye û ku dibêje şerê DAIŞ'ê. Çênabe. Yani ev siyaset çênabe, ev siyaset ser nakeve. Ji bo vê yekê me ji tehalifê re em vekirî dibêjin em ji dinyayê tevayî re jî dibêjin. Sibê ev DAIŞ zindî bibe û belav bibe mesuliyet ya we bi xwe ye. Êdî mesuliyeta me nîne. Me heta niha mesuliyet rakir. Mesuliyeta DAIŞ'ê û girtina wa me di hefsê de em niha jî digirin. Em mesuliyeta wa radikin. Bes bela Tirkiye dibêje ez şerê terorê bikim. Ê te te tê terorê ji ne bila pê îdarê derdixe. Yanî dibêje bila teror we çira şerê DAIŞ'ê kirî. Ji me re dibêje vekirî dibêje we çira zarokê min kuştine. Mana zarokê min li we kuştine ez ê întîqama xwe ji we re kim. Yani vekiriye mana her kes vê dibîne û melefat destê alemê de hene, wesaiqê DAIŞ'ê destê destê Rûsya de heye, destê Amerîka de heye, destê Ewropa de heye. Pekî çira wisa xwe bêdeng kirine heta ku heta ku DAIŞ bifelite wê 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 çaxê deng bikin. Yani gerek e mewqifê xwe zelal deynin ortê. Yani ev mewqifê wisa sist, zeîf, ciliz, bêmane Va mewqifa nayê qebûlkirin. Belê. Çawa mecalê cewî, mecalê esmana jê re vedike êrîşî ser Bakur û Rojhilatê Sûrî. Tu nizane mesela ev teyare cihekî DAIŞ'ê bixe û DAIŞ bifelite kî mesûliyet te verak. Yani vana vana lazim e bêxin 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 nê programê xwe de. Ev xetere ye, xeterîkî pir cidî ye. Û wê Tirkiye bike jî. Ji bo ku DAIŞ zindî bike, ji bo DAIŞ xurt bike wê wê bike. Hûn dibêjin koalîsyon kare rê li ber em bêjin êrişiyên hewayî yê Tirkiyê bike yani qedexeyek di warê hewayê de çê bike nehêli ku Tirkiye derbas bibe. Erê karin ma çira nikarin mesela na ji te re tiştêk bêjim. Mecalê cewî destê kê de? Mecalê cewî destê Rûsya û destê Amerîka. Sûrî feqîr e zaten tiştekî xwe tune. Siyadeta Sûrî em behsê dikin. Sûrî zaten berengaz e. Tiştek dê de nemaye. Ê na mesela Rûsya û Amerîka mecalê cewî dest wa de. Ê pekî wextê wara nîqaş neke wê çawa wê çawa êrîş bike mesela. Merkezê wa hene. Gereke tensîq hebe. Navendê hevkariyê navbera wan de. Tabii mana merkezê Halifê li wir tune. Merkezê Rûsya tune berê. Eskerê wa hene. Her roj jî em wara nîqaş dikin. Ê pekî yani heger tensîq tune bi wê çawa êrîş bike? Ji xwe berê belafirek wan anîn xwarê dema ku nêzîkî bargeha wan bû. Erê ma. Yani ez qasda min çi ye? Yani bê wa êrîş nake. Belê. Bê wa nikare êrîş bike. Qasda ew. Belê. Belê birêz Hesen Koçer em ê dîsa vegerin cem te hin pirsê me mane. Hevalê me Mihemed Rewş dixwest ez ji te bipirsim te behsa 87 leşkerê ê Tirkiyeyê kir yê ku di encama operasyonên HPG de hatine kuştin. Vê vê bûyerê dengvedanek çawa da û yanî rayek giştî li hemberî Erdogan û û Bahçelî çê nekir. Mesela çapemeniyê, mesela rewşenbîr, mafên merovan, rêxistin, civaka sivîl, partiyên ji dervî desthilatdariya heyî, ji dervî fikirê heyî Yanî wilo rayê giştî çênebû ku îdî bes e ev şerê bêmane, kuştina insana, zarokê feqîra hûn dişînin wir. Vî şêweyî yanî mentiqek derneket ku dev ji şer berdin û dîsê li diyalogê vegerin. Heval Mihemed? Heval Mihemed Rewş? Belê belê deng deng na deng tê. Belê belê. Niha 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 li Tirkiyê yanê esas wan ew çar sê çar çalakiyên em bêjin li Xakurkê Metîna û Zapê yani esas ew ne tenê ev çalakî ne. Yana mirov dikare bêje ku esas her roj çalakî pêk tên û her roj jî bi dehan esker tên kuştin lê ew tên veşartin. Mesele ew e tên veşartin. Niha vê carê çima niha veşartin ya jî nedikarîn veşêrin. Yani çima nekarîn veşêrin? Yani yek ew dema ku ew çalakî tên lidarxistin dîmen hatiye girtin. Yani ew dîmenê ku şeme temaşe kirin, dîmenê ku gerîla tewî belav kir. Niha ji bo ku me ew dîmen dît, wan bi xwe dizanîbû ku ew dîmenê wê hatiye kişandin, nedikarî veşêrin. Tişteke din dîsa yek ji wan eskeran wê demê bi fermandarê xwe re diaxive, ew jî hatiye qeydkirin, ew jî hatiye belavkirin. Ji ber vê yekê ew em bêjin nekarîn vê veşêrin. Niha. Eger ew dîmen tune bûna wê ew veşartana. Çima veşartana? Ji ber ku li Tirkiyeyê perwerdehiya Tirkiyeyê li ser em bêjin li ser nijadperestiyê ye. Çi ye? Dibêje ku beriya her tiştî welat, bila welat sax be. Li ser vê ye. Û tişta din van 5-6 salên dawiyê de êdî eskerê ku dişînin em bêjin şer dişînin Kurdistanê ne eskerên ji rêzê ne. Kesên bi pere ne, kontra ne. Yani bi maaş in. Bi malbatên wan re hatiye peyman hatiye îmza kirin. Eger ew werin kuştin divê hûn eşkere nekin. Dema ku hûn eşkere bikin hûn ê nikaribin ji ber ku esker ji te miriye maaşê wana û pereyê wana hûn ê nikaribin bidin. Ew aliyekî lê aliyekî din jî piraniya ew eskerên ku niha li Kurdistanê li Kurdistanê ne piraniya wana û zarokên ku li saziya sêviyan mezin bûne. Divê saziyê kesê ku dê û bavê wan nîne li wê derê mezin bûne ew wana piranî dişînin. Lewma jî ji ber ku kesê wana jî tune ne em bêjin kesê ku xwedî li wan derkeve jî tune ne. Lewma jî em bêjin rehettir dikarin biçin. Ew yek. Duyemî tiştê din jî heye Mesela li Tirkiyê hişmendiyeke bi vî rengî heye. Dibêje ku welatî ji bo kuştin, kuştina ji bo welat û mirina ji bo welat û ji bo dayîna bacê heye. Ew hişmendiyeke yani dibêje eger welatî tenê dikare ji bo welat bikuje, bimre û bacê bide. Wekî din çêbe. Hişmendiyeke bi vî rengî heye. Kesê ku lewma em bêjin deng me. Kesê ku deng deng derdixin kî ne? Em bêjin kesên raya giştiya demokratîk in, derdorên xwedî vîjdan in, yên çepkir in, demokrat in. Ew deng derdixin. Ew jî dengekî vana der nakeve. Mesela ji ber ku van vê çalakiyan de ew dîmen jî derketin holê, hinekî jî neçar man ew partiyên em bêjin din û ji bo ku hilbijartin jî nêz dibe lewma jî em bêjin di raya giştî de hinekî deng veda û hinekî bû sedema nerazîbûnan ha ji bo vê yekê işte em bêjin diçe işte êrişê Rojava dike li vir dixwaze vê jî bikar bîne. Çima dixwaze ji xwe bêje ku ez vê bikim firset Firseta êrişkirina Rojava çima bêje ez wê derê karibim destketiyê Kurdan ji holê rakim. Wê derê herêm tirsek biafirînim, rê li ber koçberiyê vekim û bi vê armancê diçe. Nexwe tu wateya êrişa matbayê, êrişa terzîxaneyê, fabrîkaya êm, fabrîkaya nîsk Ji bilî wê tu wateya wê heye. Vir dixwaze bêje ku ez işte vana birçî bihêlim, wana bitirsînim, koçber bikim, herêmê vala bikim, ji Kurdan vala bikim, ji wan vala bikim û bila dûre jî çete karibin werin wir bi cî bibin. Bi vê mantiqê mesela çêdike. Lê mirov dikare vê bêje yanê nerazîbûnên baş hebûn yanê piranî em bêjin işte gava din bi gor rêya giştiya demokratîk falan ew henin Lê bi nêzîkbûna van hilbijartinan wê hinekî din were bixin nava zehmetiyê de, wê hinekî din wê neçar bimînin, neçar bimînin ku em bêjin dema gavê xwe davêjin hinekî bifikirin li gorî wê bavêjin. Ji ber ku niha eger ew partiya CHP serokê wê ew çê peyman îmza nekir, peymana hevpar îmza nekir. Bi rastî jî eger hinekî wisa karibin nerazîbûn nîşan bidin yani di nava raya giştî jî wê karibin dengekî derkeve lê raya giştî jî ditirse yani çê Tirkiye jî tirseke mezin afirandiye ji bo yani ji bilî Kurdan ew kesên derdora Kurdan de ji bilî wana kes nawêre dengê xwe derxe. Yê ku dengê xwe derxin jî wana davêjin girtîgehê davêjin zindanan wana çê kesek xwedî li wan derkevîn tune ne. Lewma jî yanê niha eger li Tirkiyê hêviyek heye ew jî hêviya işte em bêjin rêxistiniya Kurd e, tevgera azadiya Kurd e. Lewma em bêjin niha raya giştiya demokratîk derdorên demokratîk xwedî vîjdan, çepkir, yên sosyalîst, gelên kêmnetew hemî em bêjin. Li cem çê digirin, cem Kurdan jî cem digirin, cî digirin, li cem dem Partiyê cihê xwe digirin. Ji ber ku hêviya wan jî ew e ku karibin vê desthilatdariya niha karibin têk bibin. Yani ji ber ku desthilatdariya niha yani bi rastî jî li Tirkiyê hemî derfet derfetan ji bo xwe bi kar tîne. Yani gava din mesela heval jî got yani bi İsraîlê re mesela niha li wê derê şer derketiye wê Hemasê dibêje ku ya işte bila Xwedê belayê Hemasê bide Hemas bila çi ka ez çawa dikarim vê şerê İsraîl û Hemasê veguherînim têkbirina Kurdan û ji wê çi qezenc bi dest bixim. Yê Rûsya dibêje Rûsya Ukrayna ez dikarim çiqasî ji vê sûdê werbigirim. Em bêjin niha ew koçberî işte li Ewropa koçberî heye hefteya derbasbûyî me dîsa mesela peyman îmza kir digoye ez dikarim vê çawa veguherînim destketiyê li dijî Kurdan. Meseleya NATOyê heye yani her siyaseta wê her tişta wê tenê tiştek difikire divê ez dikarim ji vê çi qezenc bi dest bixim li hemberî Kurdan ew jî mantiqa wê işte çi ye destpêkê min jî got hevalê Hesen jî got yani dewleta Tirk hebûna xwe li ser tunekirina Kurdan saz kiriye xwe tunekirina Kurdan esas digire lewma jî her tiştê li ku derê cîhanê tiştekî biqewime dibêje ku ez ê karibim vê çawa veguherî Kurdan lê tiştekî baş heye mesela îro jî me dît ji Qamişlo me dît Kobanê me dît me Amûdê dît hemî deverê me dît ku ew biryardariya gel ew neterkandina cihê xwe ew tiştekî pir erênî ye ew tiştê ku plana Erdogan, plana dewleta Tirk, plana dagirkeriya Tirk têk bibe jî ew biryardariya gel a gel e xwedîderketina em bêjin wê rêveberiyê ye xwedîderketina cî û warê xwe ye ew wê wana têk bibe ew jî mirov dikare bêje ku mirov kêfxweş dike yên raya giştiya demokratîka Tirkiyê jî me kî daxive dibêjin eger dewsa wan kesên din ya ne mimkun bû karibûn wê derê bimînin lê dibêjin ku bi rastî jî dibêjin em heyranê berxwedana wan in. Belê ez heman vê nêrîna te dikim pirs ji bo birêz Hesen Koçer hevgirtina gel û pêkhatî çawa dikarin li hemberî vê êrîşê li ser piya bisekinin û helwestê nîşan bidin ji ber ku ev binsaziya tê rûxandin û tê mehfkirin ya hemû gel e ya Erebayî ya Kurdayî ya Siryaniyayî û tecrübe hedef tê girtin peymana civakî herema xweser a hat avakirin hevkariya Kurd û Ereban ji bo avakirin û parastinê. Helwestê yekgirtî wê çawa be û hûn bi xwe jî di nav gel de ne gel çi dibêje yanî Ereb û Siryan û pêkhateyên din jî li hemberî vê êrîşê çi dibêjin Birêz Hesen Koçer? Niha ev êrîş tiştê ku birêz Mihemed got wisa ye. Ev êrîş sekna milet encax bikaribe di êrîşê vala dera. Sekna gel rastî jî seknekî pîroz e. Kes cihê xwe berneda. Kes malê xwe jî berneda. Û tekoşîna xwe jî dibêje em ê israr bikin û kes nikare me li ser vê axê derx. Me xwîn li vir daye, me bi hezarê şehîda daye, me zarokê xwe li ser vê axê dane. Em dev ji vê axê bernadin. Esasen serkeftina Bakur û Rojhilatê Sûriyê esasî îtîfaqa gela re li orta gelê Ereb, gelê Kurd, Siryan û îtîfaqa dîna Êzidî, Misilman, Mesîhî evana hêzê çê dikin. Yanî miletê Reqayê jî îro radibe meşê dibêje em qebûl nake êrîş ser Qamişlo çê bibe. Miletê Dêrezorê dibêje qîma min nayê êrîş ser Kobanê çê bibe. Yanî ev hevgirtina gela misogeriya serkeftina Bakur û Rojhilatê Sûrî û Sûrî giştî ye. Yani eger tu bîne rastiyê. Ji ber ku peymana civakî bi xwe jî tu bîne rastiyê hevgirtina gelan e. Sîstemekî demokratîk her gel bikaribe têda xwe bîne ser ziman li hember netewperestiyê, dînperestiyê. Va siyasetê li îflasê dane. Zaten li îflasê ketine. Navnetewî de jî li îflasê ketine. Mantiqê de jî êdî netîca nayîne. Ji xeyrî şer, ji xeyrî kuştin, ji xeyrî qetliamê nayîne serê alemê. Yani êdî alem jê alim bû. Alem jê rehesiz bû. Êdî dînperestî û netewperestî êdî netîce nayîne. Xirabînê tîne, kuştinê tîne, qetliama tîne. Ji bo yekê ev proje esasen ev proja netewa demokratîk, ev peymana civakî hinekî derîke, ronayîke ji bo miletê Rojhilata Navîn. Na her kes dixwaze fehm bike. Ji ber ku her kes lêgerînê de ye. Her kes lêgerînê de ye. Êdî ji va sîstema az bûne. Sîstemên navendî, netewperest û dînperest êdî jê az bûne, ji re hesiz bûne. Esasen roj roja me ye. Eger tu bînî rastiyê. Tabii eger em, em baş bikaribin vê felsefê bidin famkirin. Baş em bikaribin vê sîstemê bidin famkirin. Roj roja me ye. Îro roj roja me ye. Ne tenê di Rojhilata Navîn de. Di cîhanê de bî. Got ku dinya hemû krîzekî de ye. Krîzekî pir cidî heye. Ezmekê aborî siyasî pir cidî heye. Eger em Zanebîna gel zaten ev 10 sal 12 sal şoreş çêbû. Hinek zanebîna xwe jî pêş ketiye. Hinek asta xwe ya zanebîna civakî, zanebîna siyasî di nêv gel de pêşketinekî mezin çêbû. Zihniyeta parastinê pêş ketiye. Eger îro gelê me seknê xwe vî rengî ye li hember va êrîşa, sebebê wê tenê tiştek e, dizane ku Zane ku proja xwe ya demokratîk pê bawer e û dibêje sîstemek demokratîk encex ez bikaribim rûmeta xwe di nêv vê sîstemê de bide parastin. Ez biçim kû dirê jî rûmeta min neparastiye. Sîstema xwe ez rûmeta xwe di ser sîstema xwe ya demokratîk diparêzim. Gel na li ser wê astê nêzîk dibin û meşê wa jî navya meşên milet, muzaharê ku çêdibin, Li dijî va êrîşa seknê milet, seknê wa dayika ciwana, jina ev ev seknekî li hember va êrîşana û em ê li hember vê jî hîn daha tevkişîna xwe xurtir bikin. Tevkişîna me eger em çerçeva proja xwe ya demokratîk de, sîstem de, dirêxistinî de, siyasî de, eskerî de pêş bêxin, û îtîfaqa Kurd û Ereb pêş bikeve, dinya hemû bê ser me nikare. Ez em vê bawer in. Baweriya me sedê sed jî pê heye. Ê tevî eger em vê baş bidin famkirin, felsefa netewa demokratî em baş bidin famkirin. Yanî hem netewa xwe wek Kurd em biparêzin, zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe em biparêzin. Ez vê bibêjim, yanî şoreşa Rojava, felsefa netewa demokratîk, çawa sala 1789 de şoreşa Fransa bî derîkî û sîstemek siyasî û neh di Ewropa de pêş xist, nêrîna min de felsefa netewa demokratîk jî, Kurd jî wê rolekî pêşeng bilêzin. Yanî Kurd taybet rolekî pêşeng wê ji bo ji bo Rojhilata Navîn giştî bilêze. Ji bo Ereba, ji bo Tirka, ji bo Fursa. Em Kurd ne em ê ne bibe adatekî ji bo kuştinê feqet. Em ê ne tenê dijmintiyê bikene, na em kare pêşengtiyê jî bikin, em kare biratiya gela jî pêş bixin, em kare hevgirtina gela jî pêş bixin. Em gerek Kurd Kurdê azad yanî Kurdê azad, Kurdê Kurdê çanda demokratiya di pê re hebe, wê him rûmeta xwe ya Kurdiniyê biparêze. Niha rûmeta Kurda çiqas dinyayê de çêbû hîn zanin. Hacet nake ji we re bibêjim. Hîn li wir de jiyan dikin, bi Ewropa tevayî de rûmeta Kurda berê çi hebû? Eger îro rûmeta Kurda, eger Kurda li vê derê şerê DAIŞ'ê nekiriya, eger Kurda li vê derê biratiya gela pêş nexistiye, rûmeta Kurda li wir de nehat parastin. Îro meselen Kurdê me yê wê derê rûmeta yanî Kurd in, rûmeta xwe li wir diparêzin. Bi berxwedana vir, bi tekoşîna vir, bi tekoşîna Bakurê Kurdistanê, tekoşîna îro li Zapê hat kirin. Kurd pê serbilind in tev. Yani hedef qirkirina Kurdan e. Kurd li ber xwe dide. Berxwedanekî çawa em bêjin berxwedanekî topyekun hevbeş na Kurd dikin. Tabii tekoşîna me em ê tekoşîna xwe dewam bikene. Gelê me jî rastî jî sekna xwe pir xurt bû. Em ê hîn daha bitir vê xurt bikene. Bi hevdû re xurt bikin. Wek rêvebirî wek gel bi hevdû re çata rêvebiriya gel e. Bi hevdû re em ê him ihtiyacê xwe jî Belê. Jî ihtiyacê xwe yê jiyanê him jî berxwedana xwe em ê dewam bikin. Belê girtinek gelekî xweş bû Birêz Hesen Koçer cîgerê Hevserokatiya Meclisa Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek spas ji bo gotewexta xwe da me û te amade bû. Spas ji bo we. Sax be. Û hevalê me rojnamevan Mihemed Rewş gelek spas ji bo ku tu jî hazir bû te şîroveyên xwe yî xweş û qedirgiran ji bo me ragihand. Spas xweş ji bo we jî ji bo hemî temaşevanan jî gelek spas. Şev baş. Şev baş gelek spas. Tamam temaşevanê me hêja em vê bernameyê di kanalê xwe de hemiya diyar dikin û belav dikin û her wiha em dikin rapor bi zimanê erebî û kurdî jî em di malpera navenda kurdî ya lêkolînan belav dikin. Gelek spas bo heya vê demê humer mane heya bernama di xêr û xweşiyê dimîne. Spas ji bo.